Şafiye ki İro fuara ki Ankara devam dike fuara antike. Eşyanın antike. Hoşka hani fetşu ve fuara garya. Dimene gel ki hoş ve dere tişte ko di her vazin ha benim ser ekranı ve kol fuara çandu diloko kültüre her vaha. Kol mertçe ve fuara mert tişten hakikaten gel ki hoş dibine. Ve gramofona, plakın kevin tişten antike. Yani Türkiye antika. Her vaha ve dere te peşandane. Ve dere çava he, çe heye. Çava hatiye peşandan. Kam az beri öbdim nostaljiye. Her nostaljiye ki duram elve dere desim bijara xab kerim ki. Aynalı kemer, ince bere, can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Gramofonin kevnar, daktiloyen beri, saatin kosteki, telefonin beri, fotoğrafın reş u sipi, pereyin kevin. Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Ew hemû çîrok û bîranînan di xwe de dihewînin. Bu dünyada yok bir eşi, seher vakti bir güzele vuruldum. İşte Kevin Zahfin, hatıraya Kevin tene berçava. Antika olarak mügelik tişditin, ilgiyeme şure berede ilgiyeme kışand. O radyoya Kevin, o sanate go bere çetkirin iro ve ehemmiyeti nikarin çebikin. Antîke karê heskirin û dildariyê ye. Boynuna kuşluk vakti aldı beni koynuna. Eski değerlerimize sahip çıkıp برفکرنا مال و ملک نه انتیکه لگوری من انتیکه خودی در کتنال تشتیم بری دلداری و حس کرنه موزیک به اوبژه به آمور به وان تشتان دیگهین روژین ما یعنی تشتیم بری حتی ایروتینه کار انتیکه کاره کی پیروز کاره کی حس کرنه یه Aynalı kemer, ince bele, can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Ev amûrên dîrokî li Enqereyê ji bo mereqdar û heskiran hatin raxistin. Li navenda fuara Altın Parka Ankara'yê berhemên cûr bi cûr yên berê angoyên antîka li ser dezgeha hatine raxistin û li benda heskiriyê xune. Ev çalekî bi destê komelê antîke firoşên Anatolyayê hat organize kirin. Çemde diken bitti, seher vakti bir güzele vuruldum. 12-13 senedir Ayrancı'da her aylık pazarı bir de 3. pazar çay yolunda başladık Ankara'da. نزی 12 سالن لبازارا ایرانج و چای یولیه مدز به چالاکین انتیکه کر لیمه اف چالاکی بس روژک دکر پرانیا حوالین مگوتن روژک نه بلا 5 آن 6 روژ بن ام به هف شیورین و مخبردا ملوه داره به مدوریت رهف دیتن کر و چالاکیه که و سارنگین لدار خست از باورم کومتشتکی باشکریه Gramofon de heya min xwe de gelekî bi qîmet bûn. Niha jî li ser standan her zêde gramofon û plakên kevirî balê dikişînin. Ev gramofon sala 1930 ji aliyê Fransayê ve hatiye çêkirin. Stran û o klamên berê bi van gramofona godarî dikirin. Divir da dinava van eşyayê ve gemên da antika da herî zêde balê dikişine kîjaniye û çiqa difroşin. Maleme kıymetli gramofone 6 saliye Alman markalıye. Belê hûn çiqa difroşin? 3 milyare 5 milyare fiyatı değişmişti be. Lambeyên bidon di her odayekî de roniya malbat û zarokan bû. Vê lembaya ku hûn destên bida dibînin ewlî dema ku ceyran tune bû bi don dihate şixulandin lê belê niha jivana
eko be elektrike eko be ceyranî jî dişuxulin heye kesê ku bixwazin rojên berê ku bijîn dikarin van lembeyê be elektrik ev ceyran jî bişuxulinin. Sadece kar amaçlı falan değil, bunu nostaljiyi yaşatmak için. Firotina lembeyan ji bo pereyan qezenç kim nîne, ji bo nostaljiye bidim devam kirin, mirasa bav û galên xwe dixim jiyana bajêr û apartmanan, ez pirbextewar dibim. Ji bo min pere û karê wê ne girîng e. Bi tenê ji bo min a girîng hunera wê ye. Neqiş û nimûşên keç û xortan cilû bergên bi destan hatine çêkirin. Havîna hênikê zistanê germ e. Yani ku tişt wisa çêkiriye mesela viya fîstane. Zamanê berê em bêjin ku makîne çûne bî mesela xwara berkekê çêke an mafîrekê çêketin ku bi destan ha mesela tişkî ha çêkiriye. Ha mesela ev çêkiriye ji bona oda xwe Yani xaliye çiye? Evet çiye ji bo ev ku mafîrê taze ku makîne da ça çêdike û ya ji bi destan çêkiriye havetiye yan ser doşeka xwe yan ser oda xwe yani ji pê paqişkirina wê ewa wê ku rehet be çêkiriye ji xwe ku mesela bêjin ji bona masa xwe çi çêkiriye ku tişkî ha çêkiriye ku hemî bi destan ve ya bêje dantel desta çekirne. Ki bejim belê ana jî dikarin van dantela çêkin lê biya dikarin çêkin fakat yine ha mesela bêjin ji bûkê taze mesela evî ji zamanê berê em bihe dikin em evê difiroşin 6 weraka ku em bêjin evê tune 6 weraka tu kîj jinê çêke ve kîj pîre çêke heye mesela tiştekê wisa. Rojên kelûpelên antîke heta roja yek şemê dê vekirî be.